Wext hat ku em berê xwe bidin bajarê Midyadê Mêrdînê temaşevan guhdarên şa li wê dirê hevalê me Mihemed Xalis li wir e û Mihemed Xalis jî pê re çend mêvanên wî yên jin hene ku ew jî yek ji wan Dîlber Ertekin e û perwerdekara sporê, werzişê û çend jinên din jî pê re yê ku têne sporê dikin, yê ku sporê nîşanî wan de. Helbet ev jî tiştekî gelekî muhîm û hêja ye jin bi xêran bêjin qeymeqamiyê, qeymeqamiya Midyadê ji bo derfeteke wiha dîtine û bê em bêjin mesref dikarin herin her roj spora xwe bikin û kî çiqas ji vê sporê feydê distîne û her wiha çawa dest pê kiriye, hedef û armancên wan yên siberojê çi ne, dixwazin ku jina çawa têxin nav civakê û her wiha sporê çawa bi wan bidin naskirin ev jî muhîm û girîng e. Mehmet Xalis roj baş te re gelo Em bêjin ev jinên ku vê xebatê dane destpêkirin niha di çi astê de ne, çawa xelk têne wê derê û çawa bala jinan dikişînin da ku werin wê derê û spora xwe bikin? Belê birêz Hesen Ortaç sibeha bi xêr bê. Îro roka pîroz e ji bo na jinan. Em jî em dibê roja jinan ya cîhanê em pîroz dikin. Bi rastî di vê roja pîroz de ya ji bo na jinan Cihekî watedar hatiye vekirin ji teref Qeymeqamtiya Midyadê ve. Weke ku hûn dizanin di şewba koronayê de welatîn li malê diman, bîlxisûs jî jin di mal de bêhtir diman ji ber ku hem xwarinê çêkin weke dî hem li zarokê xwe mezênin. Ji ber wê ya wê jî piçikî weke bê tendirustiya we neke pirsgirêk dît ji ber ku kîlo standin ayî piçikî wilo bê hereket man. Ji ber wilo jî Qeymeqamtiya Midyadê got ez ê eywaneke sporê ji we re vekim. Ji bona ku werine vê dê demê xwe bi sporê re derbas bikin, nihakê jî em li wê eywanê ne wek hûn pişt min jî dibîjin, jinên Midyadê têne vê dê wextê xwe bi sporê derbas bikin. Mamosteyan werzîşê Dîlber Ertekin jî mêvanê me ya, wê derheqê xebatê xwe de agahiya dê me gelo nihakê ça çi rêz û dimeşênin ji bona ku jinên Midyadê bêhtir bi tenduristiya xwe jiyana xwe bimeşênin. Birêz Ertekin bi xêr hatina weşana me. Hûn karin behsa vî cihî bikin, ev cih çiqas baş çêbû ji bona Midyadê û ji bona jinên Midyadê? Hûn bi xêr hatin. Pêşî rojek halo anlamlı de rojek halo xweş de ku me vê reportajê din em bêhtir kêfa me hat. Heştê Adarê roja pîreka em ji vir em pîroz dikin. Ev der qeymeqamê me yê Midyadê Tekîn Dundar bi desteka wî ev der çêbû. Em gelek spas dikin jê re. Orhan Şaşmaz halkî ti midûrê me jî desteka wî jî çêbû ji bona vir. Ev der me ji bona pîreka me vekir. Em stîporê dinewa ya fîtnessê ya pilatesê ya step ya aerobîk. Em alana sporê de em hemû çîka em dine em îmkana em dine pîreka. Sadece ne ji bona sporê jî ji bona xwarinê jî ji bona besleme jî ji bona ku çi karin bixwin çi nikarin bixwin çilo beslenmiş bin çi baş e çi ne baş e em wênakê jî ji ware yönlendirmiş dikin. Em hemû ji bona sporê ji bona beslemê em hemû îmkana em dine pîrekê me yê mîdyatê. Ya pandemî bû erê hemû weke got te jî te got hemû pîrekê me li mal bûn vê devereke vilo jî nû nû çêbû li Halk Eğitim Merkezi tiştekî halo ji bona pîreka çêbû. Em nakê jî yek dibînê go Em değerê em dine pîreka değere pîreka heye yanî li vir. Heftiyê em pênc roja ji nîvro heta êvarî em dersa dine pîreka. Hemû ya şikur bû karin werne sîporê zatên yaşî sîporê nîne çiqa em yek sîporê bikê ji bona kîloyekî go yek bidê ya de go yek bisênê ya de ji bona nexweşiya egzersîta go yek bikê sîpor her carî xweş e her carî baş e. Genel olarak jî qence tiştekî zehf baş e. Tên pîrekê me yaşê şêst salî jî yê ku pîrekê me tên, yê ku 15 salî jî tên, yê ku 20 salî jî tên. Her yaş kurbûn de pîrekê me tên. Yanî weke ku min got kêliya di jî yaşê sîporê nîne. Çiqa xelk were çiqa yek sîpora xwe bike, egzersîzê xwe bike Ji hemû kesî re qenc e. Em dixwazin ku pîrekê me her anlamê de her deverî de em wa bixine pêş de îmkanê vilo em hê bêtir em ji wa re salimîş bikin û înşela em vir jî hê bêtir pêş bixin em vê gelekî dixwazin. Kesekî ku bixwaze ku were vê qursê gerek kîjan riya bimeşênê? Yê ku têne vê sîporê zatin em pêşî em sağlık duruma wan dibêjin me nexweşîke wa heye. Ma yaşê we çend a? Ma pêşî sîpor we hîç kirtine we nekirtine? Gora va pirsa em wanekê wilo em sîporê wa dikin. Yaş grubê wanekê yê pîr yê go 45 û wir de em wanekê ayrı dişuxilênin yê ciwantir em we ayrı dişuxilênin. Gora wê jî em dîqet dikin. Yanî ev der ji bo na başê bûne û nake û bibê ê îxtiyar hene ê ciwan jî hene li vê derê? A yê îxtiyar hene, yê ciwan hene, yê 14 salî hene, yê 13 salî tên. Em yê grubê zarokan çê dikin, em dersê didine wan, yê pîre yê pîra mesela yanî 45 50 sal wiyalî de em ji wan re ayrı çê dikin. Zaten yê egzersizê 50 salî, yê 45 salî û yê yeke 20 salî neeynî ne. Ji bo na wilo manekê jî ayrı çê dikin. Belê, yanî kêfa we jî hat û kêfa jinê Midyadê jî hat ji bo na govde ji wan re vebûne lo? A zehf kêfa kêfa wanekê jî hat, kêfa me jî zehf hat. Devereke halo zatê nîbû li Midyadê ji bo na pîreka jî îmkaneke halo maddî olarak jî manevî olarak jî ji wan re zehf zehf baş çêbû. Zehf kêfa me hemû ke hat, kêfa pîrekê me jî zehf hat. Zehf gotêne vir zehf bi keyf tên, zehf bi keyf derdikevin û ev di heyva giş em me dest pê kirtiye. Kî tê vir jî yanî zehf memnûn îlerlemiş dibe. Kîlo yê got dixwaze mesela got kîloya bidê ew yanî em sonucê wê nake jî em zehf xweşik em dibînin. Min spas kir mala te ve. Niha ke me mêvana xwe ya dîs tênin. Yağmur Îçoz ka bere were cem me. Yağmur Hanim ka were cem me. Yağmur Hanim jî tê vê qursê gelo piştî ku hûn hatine vê qursê çiqas kêf bi were çêbû û çiqas fêda vê eywana wersê jî ji were baş çêbû û cihekî halo jî nebû bi rastî hûn karin ji bo nayê bê çi. Merheba îro roja jina ye ez îro vê roja jina jî pîroz dikim îro dereke vê dê ji me re nebû ez jî tême vê qursê gelek xweş e em zehf memnûn bûn ji qeymeqamê me xwedê jê razî bê dereke wilo ji me re vekir û ondan sonra û midûrê me jî gelek spas dikim jê re derekî zehf xweş e em zehf memnûn in însanê vê dê zehf tên pîrekê me tên vê dê gelek kêf tên kêf çin mutlî dibin saliqê re jî zehf önemlî ya. Gelek spas dikim. Baş e, saeta we jî xweş, mala we ba. Jî sax bê, gelek spas. Birêz Hesen Ortaç, îro em li eywana werzîşê ya Navenda Perwerdeya Gel em li vir bûn, ev der ji teref qeymeqamtiyê hate vekirin. Mamosteyan vê werzîşê Dîlber Ertekîn û weko bê sportvaneke ku tê vê dê xwe dielimêne werzîşê wekî dî ji bo na ku kîlo xwe bidê, Yağmur Îçoz bûne mêvanê me. Em bê ser xêrê bê ji bo na Midyadê ev cih û dîsa gotinê min li navendê. Mehmet Xalis gelekî spas ji te re û her wiha ev werzîşwan, sporvan û kesê ku dixwazin hema hinek be jî herin sporê bikin. Mehmet Xalis hem gotin û fikr û ramanê wan derxist pêşiya me hem jî ew ciyê ku qeymeqamî hezir û amade kiriye me bala xwe da wê derê hêviya we ku hemû midyadî berê xwe bidin wan dera û kesê ku ewqas di malê de mane êdî ji aciziyê û her wiha ji gelek sedema Karin herin sporê sporê bikin ne tenê em bêjin ji bo qelewbûnê gelek mijar hene ku meriv di sporê de feydeya wê ji meriva re heye. Îja em berê xwe bidin Hewlêrê Herêma Kurdistanê.